Dema Serok Trump li ser Twitterê daxuyaniya surprîz ya nexweş diyar kir, li Koşka Spî rojek asayî dest pê kiribû. Wî nivîsand ku me Daiş li Sûriyê têk bir. Tenê sedema mayîna me ya li wî welatê û berdewamiya agahdariyê kir. Cîgirê Serokê Amerîka Mike Pence bo civîna bi Wezîrê Berevaniya Amerîka Jim Mattis gihîşt Pentagonê û bersivdayîna pirsan red kir. Ev agahdariya di nava Senatoyê bû sedema rewşa şokbûnê heta ku di nava hevalên Serok Trump yên komarî da jî. Tiştê yekem ku ez dixwazim fêm bikim ka çi bûye? Em nizanin ku kê şewir kir ku ev biryar bête dayîn, lê şaşiyek mezin e. Karbidest dibêjin ku hinek ji 2000 leşkerên Amerîkî yên li Sûriyê li ser riya xwe vegerandina mal in. Wan tenê ne dijî Daişê şer kirin, wan bi leşkeriya Rûsya û hêzên ku girêdayê Îranê re jî dûpat kirin ku ew hêz car caran dijî Daişê xebat dikirin, lê her dem piştgiriya Serokê Sûriyê Başar Esad dikirin ku dibe ku an niha Esad bo hemberiya berjewendiyên Amerîkayê pirtir xwediyê derfet û azadiyê ye. Heke leşkerên Amerîkî vekişin, ew ê hêza bersîngirtinê jî ji holê rabe. Lê heta hefteya borî karbidestên bilind yên Amerîkî hişyar dikirin ku tekbirîna Daişê gelek dûr e. Li bajarê Hajînê 2000 leşkerên gelek jêhatî yên ku li ser cepheyê herî dawîn ya dijî Daişê ku xelifetiya xwe diyar kiribû. Bêeqliya em bêjin me xilafet ji nav vir û em ê derkevin. Karbidestên Koşka Spî dibêjin ku heta yek endamê Daişê bimîne, lê an niha ev havêtine li ser milên hêzên hevkar ku wekî hêzên Sûriya Demokratîk ku piraniya wa Kurd e. Dibe ku piraniya hêzên Sûriya Demokratîk ji cephên dijî Daişê vekişin bo amadebûnên îhtimala êrişên ji Tirkiyeyê ku neyarê kevn yê Kurdan e. Lê çi xal ji vanan Serok Trump xemgîn û fîkar nake ku dema ku mijar Daiş be dibêje ev kiryara hatiye temam kirin. Me ew bi rewşekî xirab têk birin û me erd ji wan girt. Aniha demek ku leşkerê me vegerê mal.